Belê miletê me yê hêja, gelê miletê me yê Êzidî dîsanê çax û demê û xêr û xweşî bin. Ji beşa didwê em li pêşiya wan e, ji beşa didwê a dijminê kokê. Me gotibû dijminê kokê çi ne? Li beşê berî de we dijminê kokê nas kir kî ne? Lê beşa didwê me gotibû tiştekî ku neyê teweqekirin hîç. Di mejiyê wî de ev tişt derbas nedibû ku Fermandar Dijwar Feqîr bi destê hinek xortî Êzidiya bibe hedefa MÎT'ê yan jî wan bi xwe Dijwar Feqîr kiribe hedef, kiribe pariyekî devê MÎT û parastinê. Lê em ê niha bibînin. Dijwar Feqîr we dît ku kesayetekî çawa derket. Em ê niha dosyek, milefek derbarê jiyan û tekoşîn û berxwedaniya Fermandar Dijwar Feqîr de heye. Guhdar bikin, em ê piştî wê dîse bêne germahiya naveroka beşa duê de. Şehîd Merwan Bedel bi nasnav Dijwar Feqîr ji parastina Şengalê heya pêngava rizgarkirin û avakirina Şengala xweser û azad di hemû qadan de şev û roj ji bo civaka xwe têkoşiya û bû yek ji canbexşên Êzidxanê. Yek ji pêşengên parastina Şengala pîroz fedayiyê Êzidxanê Merwan Bedel ji zarokatiyê heya şehadetê hemû jiyana xwe bi berxwedaneke mezin derbas kir. Bavê wî di şerê Îran û Iraqê de jiyana xwe ji dest dide. Merwan tekane kurê malê ye û dayika wî Xoxê Cindî, Merwan û xwişka wî bi ked û fedakariyeke mezin bi tena serê xwe mezin dike, perwerde dike. Dema Merwan mezin dibe, zilma ku li Êzdiyan tê kirin ji nêz ve dibîne û li pey derfetekî digere ku karibe ji bo civaka xwe xizmetê bike. Lewma bi êrîşa çeteyên DAIŞ'ê ya li ser Şengalê re dest davêje çeka xwe, û li ber çeteyan disekine. Bi dilekî germ pêşwaziyê li gerîlayên Hêzên Parastina Gel HPG dike, dema bi hawara Êzdiyan ve tên û xwe digihînin Şengalê. Li kêleka fermandarên mezin Dilşêr Herekol û Egîd Cîvyan li nava gelî û newalên Çiyayê Şengalê digere û Êzdiyên xwe spartine çiyê diparêzin. Merwan Bedel ne tenê weke şervanekî, weke fermandarekî ji destpêka têkoşînê ve tev digeriya. Zanebûna wî di erdnîgariya Şengalê de wisa kir ku Merwan her dem li kêleka fermandarên nemir Egîd Civyan û Dilşêr Herekol be. Ezmûna şer ku ji van fermandarên nemir digre her bi ciwanên derdora xwe re jî parve dike û beşdarî çalakiyên destpêkê yên li hemberî çeteyên DAIŞ'ê dibe. Merwan Bedel yek ji wan kesan bû ku li gel Şehîd Seîd Hesen û Zerdeşt Şengalî bi hevkariya Gerîlayên Azadiyê di avakirina Yekîneyên Berxwedana Şengalê de cihê xwe digire. Di dîroka Êzdiyan de cara yekemîn ji bo Êzdiyan hêzeke mayîndeya parastinê ava dikin. Êzidî bi vê hêzê re dibin xwedî hêz û îrade. Di nav vê berxwedana dîrokî de êdî Merwan Bedel jî bi navê xwe yê leşkerî bi navê Dijwar Feqîr tê naskirin. Dema YBŞ tê avakirin bi sedan ciwanên Êzidî li dora xwe kom dike û wan perwerde dike. Ji milekî ve ciwanan perwerde dike û di milê din de jî di çalakiyên li hemberî çeteyên DAIŞ'ê de cihê xwe digire. Dijwar Feqîr piştî serdema parastina Şengalê di pêngavên girîng ên rizgarkirina Şengalê de jî cihê xwe digire. Bi taybetî di operasyonên rizgarkirina herêmên bakurê Çiyayê Şengalê, operasyona Çiyayê Kolik, navenda Şengalê û gundên başûr û rojavayê Şengalê de dibe yek ji kesên ku weke fermandarekî pêşengiyê ji van şeran re dike. Piştî rizgarkirina Şengalê di avakirina saziyên Rêveberiya Xweser a Şengalê de jî bi roleke sereke radibe û bê navber kar dike. Piştî ku gerîlayên azadiyê di sala 2018 de ji Şengalê vedikişin, barê li ser milê wî hîn zêde dibe û dibe yek ji endamên Fermandariya Giştî ya YBŞ'ê. Piştî şehîdbûna Fermandar Zerdeşt Şengalî di panzdeh Çileya 2020 de ew di şûna Şehîd Zerdeşt de dibe berpirsyarê karê dîplomasiyê YBŞ'ê. Di hemû pirsgirêkên ku di nava Rêveberiya Xweser a Şengalê û Iraqê de derdikevin de ji bo çareserkirinê bi roleke sereke radibe. Ji bo saziyên Rêveberiya Xweser a Şengalê berfireh bibin bi malbata xwe re her di nava liv û tevgerê de bû. Êdî dem hatibû ku statuya Şengalê were misogerkirin ango Şengala Xweser û Azad were avakirin. Êdî ew jî xwedî wê ezmûn û baweriyê bû ku di her qadê de pêşengiya civaka xwe bike. û têkoşîna misogerkirina Şengala Xweser û Azad bibe serî. Ji ber van sedeman di çaremîn Kongreya Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê de ku 23 û 24 Tîrmeha 2021 de pêk hat, bi piraniya dengên civaka Êzdî û pêkhateyên Şengalê dibe hevserokê Desteya Rêveber a Şengalê. Merwan Bedel piştî bi vê erka dîrokî ya civakî radibe, ji bo rêveberiya xweser li Iraqê û li qada navneteweyî bê naskirin gelek xebat dimeşîne. Ev kar û xebatên bê navber ên ji bo azadiya civaka Êzidî dibe kulek û dikeve nava dilê dijminê civaka Êzidî. Lewma dewleta Tirk a darker bi rêya hevkarê xwe PDK'ê bi mîtê re li pey Merwan Bedel digerin. Merwan Bedel bi îxaneteke mezin û êrîşeke bêbext di heftê kana 2021 de li bajarokê Xanesorê yê Şengalê ku roja yekemîn a rojiya Êzdiyan bû û wê rojê Merwan bi xwe jî bi rojî bû, tê hedefgirtin û şehîd dikeve. Belê we dît ser pêşeng û fermandarê Êzidî tarîx heyata wî yan jî jiyana wî çawa derbas bû, çawa bû fermandarek û pêşengek û çawa hate hedefgirtin. Dijwar Feqîr ê navê wî rast Merwan Bedel. Dijwar Feqîr bi tenê yek kurî malbatê ye, xwişkeka xwe û daka wî 34 salan wî xwedî dike. Lê li fermanê de biryara xwe dê dernekeve, ruxmê ku kurekî bi tenê. Binêrin. Kurekî bi tenê. Di fermanê de her kes baz didê. Bi sedan kesê weke van dişminên kokê baz didin lê Dijwar Feqîr biryara xwe dê li Şingal de bimîne. Cih bi cih, kevir bi kevir, boz bi boz di şerê DAIŞ'ê de Dijwar Feqîr beşdar bûye. Çawa ev dijminê koka xwe fermandar Dijwar Feqîr dikine pariyê devê dijmin? Binêrin ka çawan bi roja ser kare dikin. Got ka em ser Feqîr Dijwar şixulin. Got mesel miraqibê wa wî bikin. Min got min got ê baş e. Got got ka hûn karibin sûrda trembêla ji min re bişînin û nuha mesel li kê de ye. Me got didin me got bila. Me sûrda trembêlê ji re şandbû bes me heval Dijwar nedîtbû. Ew xwe mesel me nizanî li kê de ye. Me nizanî ne hîç li eskerî de ne ji eskeriyê hatiye. Wisa qedera teqrîben deh rojan me guhê xwe da heval Dijwar min pî çûn dihatin. Îçtîmake çêw ba me got îçtîmak çêbûya û xwe hatiye gote me got hatiye me got a hatiye. Ehmed got dê baş e bi Selma û Tekîn re dipeyv. Rojekil roja dî Ehmed gote min got got civînê çêbê. Got qasî ke ez zanim got civînek wê Şingal çêbê. Got dika cihê xweş min re bişîne kin hew lî. Me ji re mewqe û sûret şandin. Gote min got heval Dijwar hatiye min got a. Gote min got çi cilgel bere min got min got qasî ke mesel dîm ekserayê cilê çakêtê risasî û pentelûnê risasî xwe dikirin û qemîs bû. Me got dê me got çakêt û pentelûn û qemîs e ê risasî. Got dê baş e. Piştî wê yekê Ehmed got ez ê keşfê jî rakim. Got ez telefona Selma Tekîn kim. Got got çi temûl destê min de ye. Got got destê min de yîne got ez ê rakim. Ehmed keşf jî ji bi aliyê xwe ve ragir bû. Keşf jî her ser wî mewqeî bû. Piştî nîvro teqrîben nîzîka saet do di do an bû nebû be di do heval Zehra û şixulê wê çêbûn gote min got lazim em çine mal got şixulê me çêbûye got rewz got mê çin ez û heval Zehra li aliyê me şibabîk re em bi terembêlê hatine xanê teqrîben qiyasa pênc deqe ta rib'ekî derbas bû Ehmed telefona min kir ez ez û Selah min gote Selah ez û Selah li terembêlê siwar bûn ez û Selah çûn li aliyê Şilo re em çûne Şingal. Got ez dê çine Şingal. Got heval Dijwar li Şingal e. Teqrîben dor derdorê saet çar û wan û tiştekî wisa bû. Ez û saet çûne Şingal. Em çûne Şingal ba desteya rêveber meclis bû ew jî her li Şingal bû. Em li wêderê sekinîn Ehmedê me re pêt û keşf jî gel wêderê Ehmed keşf nehêlabû ji wêderê bê ez pî tenebîla heval Dijwar bû ke ew teyare ragirû ser tenebîla heval Dijwar. Me got dê me got heval ber me re derbas bû got dê hêdî hêdî bi ne dû. Got ne gelekê nîzî bû got dîn bila teqrîben nîzîka 200 metrî nêva tenebîla te wî de bê. Ew Ehmed pêk re peyivtin. Wextê ew Ehmed pêk re peyivtin Ehmed carna digot tu bi xwe nîzîkî terempêlê ke. Carna saet xwe nîzîkî terempêlê dikir. Carna Ehmed digot tu bi xwe jî dûr ke. Got nema got dê bi ne dû. Me da dû heta nîzîka a barê wan dûra got nema got. Got haw got ji gerim got bila got herkes got bi rehta xwe herin got ku ez ê got ku ez ê bisekin li wê dilê got ku ez ê bila ew çi got dilê we got min ê we vê çilo herine mal. Em çûne mal piştî em çûne mal me got tê em bi zû sera her da me got hûn bi aqilê me dikenên ya mesela hûn bi lêzka me dikin hûn me dileyzîne çi ye wisa ev hemû bi serê me giriya û we ser nekirin. Dura got dema got nana got me ji ber wê girina qesfandiye û got we got dema em nizanin xwe bi ser me de aciz kirin got we wisa gotiye me. Piştî ke mesen em hatine mal dîsa got nema got dîsa miraqibiya wî bikin. Dîsa min û Selah miraqibiya wî kir. Ehmedê bi xwe jî keşf rahat kir û telefona Selma û Tekîn kir û telefona Selahet kir. Binê kî Ehmed re şixulî ba Şingal hemûyê de û Ehmed kî nas kiriba Ehmed wî wextî de ragir bo ser. Got hûn wê xwe binêdê. Piştî hingê Ehmed got em got dê got bisekinin got got dilge di ser ca bisekinin got got ê pişê biçin li ba mala wî got miraqibê got terem pêlê. Got em got dê dîsa îvarî bihawînet got ferrigil wir re here. Min got dê baş e. Ez dîsa wê li fer ere çûm her weke berê bû meselen ne bi terem pêl dît min ne heval dijwe min yek ji hemûyan nedît. Got em got hûn bi kêr nayên got ez ê van her du roja ez ê êm. Ehmed got ez bi xwe êm ser şin got ku ez hatim got ekîd ez ê bînim got ez ji wê derê nalevim got ez bibînim. Min got ê baş e min got pa madem kêr nayên ka kerem ke tu were ser madem tu dibêjî em hûn kêr nayên min got ekîd tê tê şixul tê hilekê kî got a got ê tê bînî. Piştî hingê du roja saet got em got Ehmed hatiye vê derê. Ehmed bi dêreke spî hatibû. Hevalê dijwarê çopandin. Sê roja Ehmed li malekê de bû, maleke di tabiqe li pişt mala heval dijwar e. Saet gotin got sê roja li wir de bû. Got heta bes dizanibê terempêla wî ye li kê derê de. Ehmed hat ba mala lazimê Simo li Xanesorê. Ehmed hate wê derê Ehmed got em got hatî me. Belê me got Ehmedê Xwînmij ji Başûrê Kurdistanê tê, dibêje Selah û Saed hûn bi kêrî tiştekî nayên. Ez têm, tê te kî derê? Em hinekî bi şaşe ji we re dine diyarkirin. Tê te mala Lazim Simo, 40 metrî dûrî mala Fermandar Dijwar Feqîr e. Ehmed Zehvayê vê malbatê ye. Tê te vê dirê ku mal 40 metrî dûrî mala Fermandar Dijwar Feqîr e. Ev mal mala Fermandar Dijwar Feqîr e. Ji vir bi rojan hatiye şopandin. Lê li vê derê jî 50 meter di navbera vê malê û mala Fermandar Dijwar Feqîr de ye. Heft rojan bê navber li vir Nobedarê mala Fermandar Dijwar Feqîr e ku Fermandar Dijwar Feqîr bê. Lê bibînin çi tîne bi xwe re dema ku nobedarê Dijwar Feqîr li destê wî de ebwek heye ku terempêla Fermandar Dijwar Feqîr bê û wê ebwê bi terempêla wî ve dike. Ka bibînin guhê xwe bidinê çawa di kê rojê de wê terempêlê diteqînê. Îvarî Ehmed hate ba me li teqrîben qiyasa di sê saeta li ba min bû û çû çû mal. Gote min got got ez ê miraqibê bikim hîno şûnde got şixulê te pî nebê. Min got dide min got dê baş e. Ehmed gote min got em ê miraqibê bikin got ez ji te re terembireke kirim me di sê roja got ez ê halî min ji terembireke te bikirim me qiyaseka mesen 20 weraqa te 30 weraqan got ez ê halî min ji te bikirim. Min got dê baş e. Ehmed li ba mala Lazimê Simo ew aîletê xwe her du habûn noberê kamil li ba mala Lazimê Simo bûn. Mala Lazimê Simo û fer'ê heval Dijwar li yek fer'î de bûn. Meselen yek û du ke ji wê derê miraqibî kir dît ke derket ba û ke çi hereket çêbûba Ehmedê dît. Ehmed qiyasa du roja te bi qiyasa du roja bi serek ve miraqibî kir dît carekê heval Dijwar ji mal derket. Ez hîn mabûm sûretê ji min re şand. Wextê ke ji mal derdikevî sûretê ji min re şand bê terem pêl bû. Wisa ew tenê derket. Gotem got min got de got min raqibê nedikir. Got got ez hatim got ji bedrê ranabim. Got ji ber dêrî ranabim. Got ez bibînim got got ez naçim nayêm. Wextê Ehmed hatî Ehmed 24 saeta keşfe rakirî bû raserî wî. Ehmed hate Şingal du deqîqa ya Şingal derket du deqîqa keşif nesekinî. Dîm keşfe rakirî bû û cihê Ehmed got bayetê keşfi tişand Ehmed rakire ser wê derê. Ehmed sûretiş min re şand got ava min dît. Min gotê min got gota Selma û Tekîn re pêk got te got me got me heval dijwar bi xwe dît got me terempêla wî jî nedîtiya. Ehmed sê roja bi serê got piştî ke dîtî li ba me lazimê Simo carna li terempêla xwe de û carna darhat wî wextî teqrîben zivistan bû. Wî wextî darhat hewlaniyek li xwe werida û rûnişt û guhê xwe dayê tê. Binê çi hereket li derdorê mala heval dijar hemû çêbû Ehmed dît û digote Selma û Tekînî wan re pêk digote min got me ev hereket çêbûye. Hate ba min mal gote min got guhê vê ver ewa şînin Şingal. Min gotî min got şîne kê ya Şingal wê çi wêne Şingal? Gote şixul pîjî nebe got ew ê şîn got min xêr çin bîn nû ha. Min gotî dê baş e. Piştî wê hingê Ehmed Îbrahîm ba min bû. Selma û Tekîn mewqe ji weşan xarîte. Got te got rêya a têkila Xanesorê ya nêva Xanesorê û Kersê. Got li ser wê rêya got hûnê teqrîben gund derbas kin got mal û ji we nexweya bin. Got li wê derê Ehmed got ekîd got li wê derê danîne. Ez û Ehmedê bi dêra Ehmedê Spî çûne wê derê Ehmedê bi dêra xwe Spî hat Weşingan xetê sohrê li nêva dêrê bûn. Ez û Ehmed çûn nêzîka saet 12 şêvê ta yekî şêvê wan bû. Ez û Ehmedê bi şev çûne wê derê. Gotina Ehmed gotê wî dewajinî wan derbas kî got dewajin ji te ve winda bin û gotê sekinî. Got dil pîşawa got ew ebûne wê derê got bin erdê de nîne û got me weke destmaleke zer avêtiye ser. Ehmed got ha evin me me dîtin. Gotina Ehmed gotê rabin û bibin. Pênc ebo bûn. Her pênc herêkê kar mesela herêkê cida kartonekê de bûn. Her di do cida kartonekê de bûn, her sekê di cida kartonekê de bûn û her yekê cihazê wê fecinandinê cida li bar de bû. Her sisiya cihazekî pî re bû û di dua jî yekî pî re bû. Aba me nîdamê ku ew bû ser şixulên jî yeke pî teqî min ha hev jî GPSê wê ye. GPSê vê abê ve. Ev GPSeke û ev GPSeke. Li ser nîdamê di GPS û baterî şehnê yeke şixul e. Baterî xwe şehnê didin yek û du da wextekî dirêj şehna van li ser bimîne. Ev dimê xwe dikin jê û jê vekirin û girtina ebê ne heke te vê tu vekî yan jî tê bigirî. Ev GPS herêkê jî sîm kartek tê de ye. Sîm karta wê ev yek jî kin. Adî jî sîm karteke ji navê kiçik li vir jî de ye. Ev GPS jî li ser telefonê ne. Wextê telefona vê reqma di vir de dikin. Google mewqeyê ê ev ebû yan jî ev tê jî re diçe. GPSê dîtir jî tehekuma dûr yan jî Google mewqeyê de teyara a keşfê karî bi wê Google mewqe bide. Çi wextê telefona van sîm karta kirin mewqeyê hal yan jî mewqeyê deqîq bi ser riya vî ji wan re diçe yê GPS. Madê teqemenî yan jî ew madê ku weke teqin jî li vir de ne. Ev jî madê teqemenî ne. Ev jî cihê madê teqînê ye. Madeyekî bi qewet dikinê. Nêzîkî kêlonîvekê heta du kêlo wisa wek hevîr serê yekdî hatî dewistandin. Da qeweta wê zîde bê. Kerê bi têr tetîrê li ciheke pîve teqî dike. Seheqê wê teqandinê jî li alî binî re kêşayîna binî. Wek do jî hemû laziq e. Ev ebû ji new'ê laziq e. Ev hemû mewatîzê bêne. Wisa binê termbêla ve tê kirin. Her du noqê wê jî ev du noqê jî ava dî jî mewatîzên qewat in. Da xwe bi rexên termbêla ve bigire û jî de nekeve dawê tasamanê. Cihazê wê teqandinê jî heke tu bixwazî wek şexs biteqînî yan jê biteqînî ev e. Cihazekî kiçik e. Ev patiriyê wê ye jî. Patirî dikeve vir de û carekê pêlî vê dûma sor kirin. Ev ebû tevî wê biteqe û tevî jî ser riya vî GPS'î wê ehdatiyatê ji keşfê re bişîne û keşfê li cih wê bide. Piştî hingê dîsa gotina me ku Ehmed gotina me ku min ji min re mala xwe dijwar kirin. Ebû me hilgirtin kirine tenebîla Ehmed de. Li tenebîla Ehmed de bûn. Gotina me ku dê begîn û dihawîn û li ca gotina Ehmed ku begîn û dihawîn û bîvegin ser me û tekîn dîm li wê fetrê de 24 saete bi Ehmed re tawasil bûn. Û rojekê jî teyare keşfê Ehmed nehêla meselen ser ser Xana Sûrê çew ser nîzîkî malê wan dijwarê wan nehêla teyare bilivê. Dîmir wan dera bû. Ehmed gote min got em ê got vê ver hawîn cekê me çi nînêrin got min çi heye. Ez û Ehmed çûn me me tiştek nedît. Gote min got ê got here mal got sireheta xwe bibe. Ez birime mal ez li mal bûm. Gote min got ez ê miraqibiyê kim. Ehmedê bi şêvê jî li ber deriyê mala lazim miraqibî dikir ji û dixedî dibû dihat heta bi serê fer'a nêzîkî mala xwe dijwar û vedigeriya heta ber deriyê mala lazim ev miraqibiya wî bû û wisa miraqibî dikir. Ehmed roja dî çûbû meselen li ser qesrek li pişt qesra mala xwe dijwar heye di tebeqa ew jî a ji aliyê mala Simoya kî diz nizam a kê bû. Ehmed li ser wê malê li mala xwe dijwar nêribû dîtibû ke trempêla wî li mal de ye. Ehmed got telefona min kir gote min got dê sibe zê me bihata. Ehmed roja dî sibehî hate ba min bi Selma Tekîn wan re peyv got dê got min trempêl jê dîtiye û got min zanin heval dijwar jî gil male û got got ez meha got min got zê vê ver min emeliyê xelas kim. Got Selma Tekîn pê re peyvtin got dê got dê baş e got em ji te behwer dikin tu vê ver vê emeliyê xelas bikî. Piştî keterempêl dîtîn îvarekê Ehmed û Sead xwe karê dikin û çine ba mala heval dijwar. Her du mayîna jî xwe red bin. Ez bi ser dîwar ketim cara berî ez tirsam min newî ez bikim mezgeh hewşê min got min got nakim mezgeh hewşê ez dahatim Ehmed got wan got nikarim ew bikim got kehreba wan heye û got ew bi xwe got şiyar in got bila çi îvareke dî. Got na Ehmed got ê baş e. Piştî kem çûyîne mal gotem got ê got tu li mal be got ez ê miraqibê wan bikim got gaveke derketibû bû got zanim min got ê baş e ew hate mal Ehmed. Got wê rojê pîvan nekir got her du mayîn me dîsa anîn û hatin. Got Ehmed ji me aciz bû. Got piştî hingê bi rojekê Ehmed çe bal Seadê dixe neînê peyvê. Ez nizanim Sead negote min çi peyv gote min got bes ez ê peyvê qeneandim. Îvaredî Ehmed gote min got de ka were got min çin min pîvekin bi Selma û Tekîn re peyv min got de min got dê baş e. Selma û Tekîn gotî de got teyare ragiriye got te got te bi xwe ragiriye got te gotiye tê got te gotiye me got me ragiriye. Em nîzîkî mala wî bûn Ehmed dêra xwe li ber derê mala xwe dijwar de sekinan li ber dîwar de û bi lez gote min dawe ez da ez dahatim wisa ling destê xwe da bin lingê min ez kirime zikê hewşê de. Keme zikê hewşê ji ber tenebêya wî de tenebêya wî zikê hewşê de û ji ber tenebê de sekinî. Gobel ebo ser dîware da min got em got pîveke. Berî hingê Ehmed û Selma wan ser ebûyê re peyvbûn û ser tenebêlê re bin tenebêlê vekî bi cihê sayiq ve li aliyê neynkê neynkake bi dêrî ve gotê binî vekî çêxikê ji wê û bin de Got weke teqrîben cihê xwe ye gotê wir vekî. Ehmed ew got wisa gote me wextê ez ketime zikê hewşê de. Meselen wextê ez ê ebûyê pî vekim min destê xwe avête ebûyê ebû ne bi xêra min bê bê ez pî vekim ji destê min feltî terembêrê vebû. Ji tirseke meselen deng jî derhat ez ji hewşê derketim. Piştî ku ez derketîm ez çûme ba Ehmed, Ehmed dîsa terembêrê li fer'ê maya lazimê Simûrê sekinî bû. Ez li ba Ehmed siwar bûm, Ehmed gote min got got hûn em çin min got ê baş ez birime mal Ehmed û got bi wan re peyv gote wan got hewa xelas nêzîka saet sisê bû me şo me ebo bî vekiribû saet teqrîben sisê 3:20 deqîq em çûne mal. Ev ji kengê ve min serê şixulîn ji kengê ve? Êdî xwedî kitekî di hewqayê ser neşixulî. Berê wele çilo Merwan Malmiyat ez di salekê ser dişixulîm. Ne îra de. Di heft roja li ber deriyê lazimê Simo bûyî te miraqibiya wî dikirin. Ê rast e bes salekê min ser wî şixulîm bes me tişt kom dikirin. Cigê di sibe wan re bipeyve hema belkî te van sê çar roja de hil kir ke çû ta sêşema dî jî xem nîne. Sêşema dî çarşema dî jî xem nîne. Ne mişkile ye. Em dest pê bikin ya na? Û çûro ya çendî? Ez ê sibehî bijîm Hema ke go a ke got ne te bi sê deftera jî bijdê bijdê ke got ne te bi dua jî bijdê diraf hemû yanî heke te gelek ke te hebek hebek da min ke te dor 50 weraqî da min besî min e. Bes vê amelî heke me kir û paş jî Tirimbêlek ji me re di yek, di do em li Xanesorê ku do nabîne zû tê. Em li Kurya ku do bînin. Yekser em li Xanesorê nabin. Yekser. Ekîd wê bi îne xana kevin. Ekîd wê îne xana kevin. Ti derê ti cûyî cihî nas dikî? A. Ê. Wê îne xana kevin li bin li bin heykelekî dê sekinîn ne yek li dorê heye ne yek li bal heye nuqta wan di sid metreyî jî dûr e jî. pîvekî û tê xwedî alî. Ah. Tê min re saetê tê min re miraqib yekî û tu ser çavê me hatî. Okey me fîm kir vêkê. Te çi dibîjî ez bijîm em ser ve milî bidin. Xwedê serve kêr nayê serve. Ti karibî miraqibê bikî ez yekê min ser ve lî bidim dîsa muhim e ji min te. Yanî ke niha ez û te û bikin ji tarê û qesfê çêtir e ke te bi a min kir tu nahelî biqesifînin û ke te bi a min nekir dilê te vêç. Ehmed miraqibî dike çêba maya lazim e Simo miraqibiya derbîya xwe dijwar dike ke bi roj derket da min pîçin em xelas kin. Ehmed wisa qerar daye û wisa bi wan re peyvtiye. Terempêl rojekê derneket bû. Roja dî terempêl derket ez wê rojê çûme Sinûnê min terempêla Vîktorega min Ehmed kirîbû. Nîzîk gotim gumsî weraqê ji te re kiriye. Ji Xanesorê ji Me'dit Sinûnê kirîbû gotim ku bila ew Vîktorê ba te bê çûbûm min kehreba wê terempêl çi dikir Sinûnê. Gotem ku ku ew terembê derket gozî hat Ehmed berû Sunê li dar bû terembê ra dijwar xwe terembê ra dijwar derketî mal Ehmed telefona min kir. Gotem ku cî kê derê min got xwedê zî Sunûnê ma. Got cîhazî te re yê fezûyan ya na min got ne xwedê cîhazî li mal e. Got papa terembê derket got vêca min got vêca vêca min got cîhazî li mal e min got terembê biriya wa fî der min got min gotiye te. Got xwe qe'ran ser min gotem got te negot be min got dê bes xem nîne. Got ez î dû me. Ehmed Dadu Ehmed Dadu hita nîzîka Sinûnê berî ke tirmê xwe Sinûnê Ehmed got dem got cegê berû şar ewre got binê feqîr dijwarî dide ya na ez gişt me nîzîkî şar ê wî newesilîm Ehmed dizanî ke mesen dît ke ne ewî tîde Ehmed got dem got na got ne ewî tîde got got şerabek da ji wê derê pêlê got dem got tere ter bila got guhê xwe ter bila got ter bila xwe çêke got zil pî çim Ehmed li pî çû terembêl birine xeslê wî şerabî terembêl bire xeslê terembêla heval dijwar bire xeslê. Ehmed miqabilî xeslê sekinî bû. Gotem go go ke terembêl binê wê şoştin go nabînin min gote min go belê bi Xwedê min go ke yekî şehreza şoşt min go ke birine ser rempê min go ke ya ya binê wê şoştin min go yê bînin min go qasî ke zanim min go yê ê te dîtin ke binê wê şoştin. Piştî min ke siwêdij min şand go nebîne ser rempê go yê li erdê bi xwê li dikin û diçon. Sûrda terembêl min şand got ez ê dime dû û piştî ke terembêl xelas kirîn Ehmed da dû terembêlê heta teqrîben nîzîka Xana Sorê. Ehmed got em got em çûn min got didê min got ê baş e min got pa ez ji kin terembêlê çikek mûzê êm. Ehmed û pê re çûbûne mal. Ehmed çû terembêla xwe dibe derê mala lazim dîsa sekinan piştî ke heva dijwar ketiye mal de. Ehmed dîsa miraqib ser miraqibiya xwe bû. Piştî mesen ji xeslê anîn roj rê derneket. Rojanî derket heval Dijwar û daga xwe û zarê xwe dîde bûn. Hatin sûka Xanesorê sekinîn ba hedîqa Xanesorê. Ez hatim miqabilî ba medresa Şêx Xêrî Ehmed hat ji wê rê rakirim. Ew jî teqrîben nêzîkî hat pişt telebîra hat Dijwar teqrîben 200 mêterî Ehmedî sekinî bû. 200 mêter nebû jî. Ehmed got ba cîhaz derê xist got ka zê niha bikim min got na min wî min qebûl nekir. Got dem got çi re dibijî na got ne destê tê de ya çişt. Piştî ke wisa bûyî heva dijwar û telebîra xwe siwar bû mesen ji çito kirîbûn ji sûkê rast derketin berû sûka di ser telebî kerê nêva telebîra ma wî de ma winda kir. Piştî ke ma winda kirî teqrîben qiyasa 5 deqe Ehmed telefona Selma û Tekîn kir got tê got kanî got ma winda kir nage derbas bû gota telefona Ehmed kirin Ehmed re pêştin gotin Ehmed got telebîra çû mal em hatin Em çi ez birime ez çûme mal. Û wî got ez çim dîsa miraqibî kim. Dîsa çûm miraqibî kir. Miraqibî kir wê rojê kamil piştî ke çûne mal derneket. Piştî ke wê rojê kamil ji mal derneketî Ehmed wê navberê de gote min got ez ê bîjme te got teqrîben got were vê dirê gota bes ez çim weke xwarineke dixwim û ez têm. Wê navbera xwarinê de çûbe Sunnî û hatibû aetê xwe bire Sunnî û hatibû. Dura gotem ku dibşêf ku ku bşêf şixulê me pî nîne ku bşêf ew ê miraqib yekin û ku bi rojê bi tenê zê miraqib yekim. Roja dî bi roj trembêla xwe dijwar derket dor teqrîben sibehî wan bû derket. Ez wext meselen ekîd wexta wan nizanim bes teqrîben danê sibehî wan bû derket. Ew zaroyê xwe li trembêlê bûn rojî bûn. Min nizanî ew zarê xwe terbiyê de ne bes Ehmed wextê ku Ehmed wî derket Ehmed telefona min kir got dem got derket zî li mal bû. Got zî hatime pîta got keşf Ehmed keşf ra got keşfê miraqibiyê kir got ez têm te radikim. Ez bi payan meşiyam Ehmed hat ez ragirim û Ehmed da dû ser şar'ê Ehmed gişta terbiyê xwe dijwar. Got gote ser me tekin got min pîne ser me tekin gotê tê got. Got bila dîm di terepê lêva te wî de min got xwe gelekî nîzîk nekirti got ji ber ke nizanim tî dûyî. Got tê got dê başe xem nîne. Heta Sinûnê wisa em li pê bûn. Ka terepê lêva Dijwar û herdu zarwê wî Ehmed got em got herdu zarwê wî pêreyne got em got dot pêreyne ne got em mesen yekî dî pêre heye ya na. Terepê daxilî derbasî Sinûnê bûn yek sûka me Em pişt sekinîn me hingê dît bi çavê xwe min dît ke meselen di zaro jî da hatin. Di qiyasa reb'ekî terembê sekinî xirat çito kirîn zaroan û terembê siwar bûn û hatin. Gotina me got got bila ew terembê got bila terembê layê bimeşiye got dora min bidine dû. Terembê layê meşiya Ehmed sewtxar jî vekiriye û mobayl teremboke bi çikê terembê li ber sekinandiye li ser çikê terembê daniye û Ehmed bi wan re dipeyivê. Gotina Ehmed got bila ew bimeşe got nû tu bide dû. Ew meşiya teqrîben 50 mêterî û gotina Ehmed got dê tu jî bija bide dû. Du terefê ketin nêvê erdwa de û Ehmed da dû. Wisa di ser da birû xane sorî. Me da dû me da dû terefê lê heta nêzîka serê Fereh. Wextê Ehmed da dû terefê teqrîben gişte nêzîkî mala Qasim Xanim em gişt em ketine miqa pî wî teqrîben nêzîka 50 mêterî nêva me wî de bû. Trempêla ve dijwar gişte nêzîkî wêqa Eryalê ya Xanesorê, em giştinê mala Qasim Xanim. Digihiya ser koberiya ava nêzîkî qaha Riyadê û teqînin. Her du teqînin wextê ku wextê me teqandî jî ku qetek ji terempêlê ku kete bodiyê Dêra Ehmed de. Ehmed pêlî parzînê kir dêre li ba Ehmed û pêlî parzînê kir û li fer'ê re serîh çû. Fer'ê eksî derengê lê re serîh çû. Em gobin ez û ez û çûne Sinûnê. Ez li Sinûnê danîm ew çû Sinûnê ba malayê Îlyasê Simo ba aîletê xwe. Aîletê xwe bir bo wê dirê. Ew çû wê dirê û got em got tu here Serdeştê. Piştî ke çûm wê dirê Ehmed telefonan kir got tu wesîlî wê dirê min got ez li wê dirê me. Gozî ba malê Elyasê Simowan e, navê wisa got, ew jî mirovên wan bûn, aîletê xwe jî biribû wê dirê. Got em gozê sibe derkev gozê derkeve Silêmaniyê got geş min hat. Got îro Serdeştê be. Selah ji vî mewdûî zanî. Mesela Selah zanî ke ebo me anîne û Selah zanî ke me ebo ev tene bila axa dijwar vekir. Selah jî tiştî hemû zanî. Got belkî ke ew karibin û Sûrdeşt ne ji Mersîn piştî ke dît mesela dinyayê û alemê bêstiyê ve dijwar şehîd ketiye Sûrdeyê wî beragirîn. Ehmed Sûrdûyê wî ji ser Facebooka wan girtibûn ji ber hala û Ehmed ji wan re şandibûn. Sûrdê yê terempêlê wextê terempêl çû fecirandî çû agir terempêlê ketî Sûrd hemû wisa vîdeo ji vîdeoyan girtibûn ji wan ji ser me û Tekîn re şandibûn. Baş e we dît ku Ehmed, Ehmedê Xwînmiş, çawa ebû bi terempêla fermandar dişwar vekir û teqand. Di kê rojê de? Di roja yekê ya rojiyên Êzî. Rojîn herî mezin in di civaka Êzdî de. Fermandar Dişwar Feqîr bi rojî bû wê rojê. Ez tiştekî bêjim, di van rojiyên pîroz, rojiyên Êzî de, di gorî felsefa civaka me dema ku qurbaniya xwe rojiya dikujê, sê caran li guhê wê qurbaniyê de dibêje, Ya Xwedê! Tu gunhê min betal bikî, tu qetlê wê helal bikî. Ve rojî hatin. Ji wê heywanê re wisa dibêje hata ku wê heywanê dikuje bo rojiyê xwe. Lê Ehmedê Xwînmiş we dît ku çawa fermandar Dişwar Feqîr nepirsî, wijdanê wî mûyekî neliviya, bayekî êzidiyatê lê neda ku çi dike, çima. Her wiha zarokê wî jî di navê de bûn. Qey nefikirî gotî zarokên di salî û çar salî di nav de ne. Qet nefikirî. Ka bibînin gelê miletê hêja. Ehmed kî ye? Niha hevçend dibêjin Ehmed, em behsa Ehmed dikin. Ehmed kî ye? Em ê Ehmed baş were bidin naskirin. Hûn ê bizanin Ehmed çawa bûye dijminê koka xwe. Lê Ehmed ji vê têr nebûye. Rojan xêra fermandar heval Dişwar. Roja xêra wî. Di Qaa Laliş a Meclisa Xanesorê de bû. Biryar hatibû her kes bête wê dirê. Lê xwînmij dijminê koka xwe bi vê radî nebûye. Ku fermandarekê Êzidî kiriye parçe parçe radî nebûye. Di roja xêra wî de diçin eynî ji vên Ebwê tînin dikine bin seqefê Meclisa Xanesorê de û wê jî teqînin. Binêrin çawa îhtiraf dibin piştî ku fermandar Dijwar Feqîr dikine pariyekî devê dijminê xwe, piştî wê çawa meclisê teqîn. Dora gotim ku dê were mal. Ez hatime mal, gotim ku me ku çima em an meclis ew nakin. Bi Selma û Tekîn re peyvdibû li pîş me. Li pîş ke bîje min bi Selma û Tekîn re peyvdibû ew pêgre wafiqî bûn. Heke a Selma a meclisa Xanesorê mayê Ebwa bigine zikê bigine zikê wê dirê de. Piştî ke ez hatîm Ehmed gotim ku me halîn tu bikeve zikê meclisê de. Min got ço keme zikê meclisê de min got kamîliyet vê derê û min got bi roj û min got meselen ez keme zikê kê derê ez nizanim. Gotem got belê got zêde keme zikê taal tê de. Min got min got pa me hinekên derbas min wê min bînin got ne got yek te nabînê. Ez keme zikê taal tê de ma wî wextî ma hecî li ber meclisê bû de teqrîben saet du wan bû ber û esriyê çû. Gotem got dê li wê derê be, got got ez nevîme te got ji wir dernekevî. Min got dê baş e û Ehmed li derdorê meclisê bû. Nêzîka saet çar derê meclisê girtin. Wextê ke derê meclisê girtîn Ehmed gotem got derê meclisê girtîn e. Got ke dikarî got got ji zikê wir derkeve got here xurfê de wan de rûnî. Ez çûm xurfê de rûniştim Ehmed gotem got yek nîne got ne yek berû te tê got ne yek virde çewt tê got dê şixul pisekî nebe got ez ê got ez ê bi te re yime got ez ê li ba te yime. Saet mayîn kiribûna a meclisa a Xanesorê de beriya ka bigihîtê du roja got em ê gosê çim ki me zik de. Saet gos îvarî kel me zik de. Gos danê esir gos kel me zik de gos li tewalê de rûniştim. Got heta derê meclis hate girtin. Yek li meclis de nema. Got îvarî Ehmed hat sê mayîn dane me. Got me bi zikê xurfa mîvan ava kirin. Me deqî me piştî wê me sûretê me sûretê mij li jêr şandbûn lê seqef min jê re şandbûn got Ehmed û Sûrij Selma û Tekîn re şandbûn. Wan cihê ê Ebwa ixtiyar kiribû gotibû hûnê kine ber seqef de hûnê kine zaviya de hûnê yekê kine ber şibakê de got têke bin vê derê de Ehmed Sûrij re ayê got têke bin zaviyê de zaviya seqefê tenê her du zaviyê seqef tene wî û got ber şibakê. Û got bila wayîrê wan li aliyê serî bê ku ne got gotinê got neke binde got ji destê te de ketin gotê xwe gotê xwe bikujî got gotê te bê min gotê min gotê bila me kirine ber cihêka wan gotê di her du zaviyê ê seqefteyê gote min got ber şivakê piştî me gûyî min got Ehmed min got ew kir Ehmed gote min gotê başe derkeve dereng nebû ez derkevim deriya min qefil bûn min got Ehmed min got ez ço derkevim min got ez kirime zikê min got ja werim derê xwe Ehmed gote min got belê. Gul çend qaîd hemû de ku ku weke mermera ku li seqefê wan heye ku tîre derdikevî. Qasî cihê seqef tenê wekî qul li seqefê qaê bû. Min got dem got qul a rast e li ye. Got dem got ha li wir e derkeve. Ez li wir e derketim seqefê qaê de derketim. Ez ji şibakê re dahatim ez çûme ba Ehmed. Ehmed li ba medresa a Şehîd Xêrî î seknî bû li Xanesorê. Ez li ba siwar bûm telefona Selma û Tegîn kir. Got te got hawa got min xelas kir got te min got nefsa ka gotî got min wisa kir. Selma Tekin got te got dê başe got baweriya me te hat vê ewkî got me zanî tu kete zikde got me li te nêrî te kete zikde. Ehmed qala me wan nekir got mesela ne got ka we wî ew kiriye Ehmed hemû got me ew kiriye. Min got şixulê me ji berê qewîtir e. Got başe got yanî muhim heke nuha li destê me de ye yanî muhima min got muhima me ev berdewam e. Min got heke got îşê îşê vezê xelas bû. Me vê êrekê bilez em vê muhimê bikin, em ji bo xwe bikin. Got dê baş e, got ez muwafiqê ji Enqera bîm, got muwafiqe heye, got xelas e, got bes me vê em tiştî dî kom bikin. Tîsa muwafiqê ji Enqera bîm ser û tê winên hevjîn deh rojî dî we. Te li pîş got te got qirar destê min de ye, te got te got binê min got çû sal. Qirarê min destê min de ye, min got. Î pa vica yanî hona ya daî tê bîje min tê bijî deh rojî dî. Gaxan teyare rakin destê min de ye, derek bize el destê min de ye, min gotî nabîjne min na. Bes. Madem ke teyare bi destê te rabî û derekê bi dil destê te de ye, tu kayî bi destê xwe muhimê jî ew kî. Piştî hingê bi du roja ez û Sead li terempêlê de li bayek bûn, terempêla wî de. Got em got nikarim biteqînim. Min got tê min got bide min got ez ê teqînim. Min got hûn ê çendê dine min got got dilê te ye got tu bîje. Min got tê min got pênc weraqe got na got min deh weraqe dine te. Li ba Hedîqa Xanesorê em dahatin. Tarî kete erdê de Sead got ez çim terempêlê Îmûzê êm. Sead çû terempêla xwe anî û hat. Ez û ew heta îvarî li wê derê bûn. Got bihawilîn ke mesel li meclîswan de nûberê diviya ke li meclîs de hebin em bifejirîn. Çi miletê me çi êzidî tî de hebin û çi ji derve êzidî de nûberê diviya ew tî de bin. Min got dê min got çi navin wisa wekî wisa dê min got tevşerekî dî gote min got na got ez ji me de min divê tî de hebin firq nîne got ke êzidî bin û qurban firq nîne. Heta nêzîka nêzîka saet 11 wan jî bû meseln xebatkarên meclisan hederê xêrê wan kirin ke roja dî xêrê bidin li meclis de. Piştî ez û ez û Ehmed û pê re peyvtin û Ehmed û Selma û Tekîn pê re peyvtin. Yanî Ehmed û wan re peyvt mobaylekî Silêmaniyê û mobaylekî me re peyvt û kirbo sewxar jî meseln li mobaylê Selma û Tekîn re peyvt danîbû. Me hesaba nedikir bes me jî fîlm nedikir û me Ehmed ji me re dikire garaga teqrîben nêzîka gotem Selah gotem ka çim rib'a gwêskî vexwim. Em çûne ba dikanekê rib'a gwêskî me kirî, me gihande nîvya min diqim lî de û saet cîhaz rayî min kir. Di dukmeke tinê pîve bû sohr bû û di gilopê pîve bûn yeke kesk bû û yeke sohr bû. Got em guheke kesk bê got tî jî dûrî guheke sohr bê got wê teqê. Piştî ketî de nemayî nêzîka saet 12 terempêl ji wê hat cemaeteke tê şixulîn ji ber hederê xêra hat jiwar kirin terempêl pîve hat birin. Piştî ke terempêl çûyî winda bûyî Ehmed gotem got got hat çûn min got min got çûn got ez zanim çûn got keş ber rasere got keş wî bijemê got dibêje ew kin. Min telefona Selah kir min got de Selah min got de hewa xelas ke. Ez çûm şer'a miqabilî hedîqê min ji cîva xwe ke min teqand û ez bi tal de vegeriyam. Piştî hingê ez vegeriyam şer'eke dê re ez çûm. Ez çûma ba meclis ez û Sead li wê derê sekîn. Ez û Sead li ba meclis em gihiştine yek piştî ke me teqandî. Bavê min jî hat, birê min jî hat û jineyekî Xidir ew jî hatine wê derê. Heta nêzîka ke milet daxuyanî û da ez û Selah li ba meclis bûn. Piştî ke meselen milet daxuyanî û dayî bavê Selah û hatin gotina me got zû min herine mal û hevala wan gotina me got bera bibin. Ez û Selah û birê Selah li ser birê siwar bûn em çûne mal. Teqrîben pênc deqan ba mala me man, dûra zû saet çûne ba mala wî. Piştî ke em çûyne ba mala wî min cîhaz daye tê. Saet patirî jî derê xist û cîhaz şikêna û kire bîrê de, bîra xetas. Ehmed piştî ke bi wan re pêftî tifaqa xwe bi wan re kirî, Ehmed tifaqa xwe bi wan re kir pênc deftera Ehmed biran Muhima Xanesorê a Meclisa Xanesorê û tenebîleha Feqîr Dijwar pênc defter Ehmed vê bike. Piştî wê van teqrîben yek usbu'ekî çûme Silêmaniyê ba Ehmed. Ehmed got ez çim dirav înim du defter û nîv berî ke çim Ehmed çûn du defter û nîv ji ba Şoreş anîn ji gumrika Birahîm Xelîl. Ehmed heftî 73 weraqa Ehmed terembêleke min kirî. Gotem got min 73 weraqa kiriye wî kirî got terembêl. Piştî ke terembêl kirîn piştî wê çêl weraqa damê û ez û ew Silêmanî bûn. Teqrîben qiyasa 10 roje ta 12 rojan ez û ez ê Silêmaniyê babim terembêlê ve. Ez birme ez û çûne dîsko em çûne nadîya ez birme dokan birine ba keçka û çita û jina wan û wî bi xwe telefona wan dikir got dide ku hewqas keçka ji me re bînin. Mesela telefon dikir sûre jî re şandin û wî bi xwe ixtiyar dikir û her keçikê 250,000 du weraqa heta pênc weraqa îvarê Ehmed dayetê û her îvar her îvar îvarek ser me nefetî ke Ehmed em nedibirin ez nedibirim nadiya wan ez dibirime nadiya û dîskwa navê nadiyekî jî Zîlan bû yekî jî Hêvîn bû herî bîtir Ehmed ez dibirime ba wan wan û Ehmed tê bijî yek û nas dikirin yanî heke Ehmed çû wê derê re ke kîl wê derê ve mesela karîn ber nedê bes Ehmed tenê çer wê derê rûniyê em wê derê de nêzîka 10 roja wisa mesela dirav û sto wisa me xerc dikir her diraveke min jî girtî wê wextî cara berê ke min jî girtî 73 weraqa 40 weraqa dayê wextê ke ez hatime mal min terembêl xwe re aniye mal ez hatime mal piştî ke ez hatime mal qiyasa mesela sê çar roja anim. Em disekinîn û got dema ku hûn şixulekî nakin. Got hûn ê sekin got ev pênc şeş meh derbas bûn. Belê ku we dît çawa miclis jî teqandin. Çawa ku nehêlan xêra fermandar Dijwar Feqîr tê de bid. Çawa me got fermandar Dijwar Feqîr kirine hedef. Gelo qet nefekirîn ku sibeger tu bêy keşfandin çawa ye? Ma zarokê xelkê dev siyasetê berde ma zarokê xelkê bêxweyî ne ji te re. Tu bikî parçe parçe. Lê binêrin Ehmedê xwînvexwer, dijminê koka xwe, Seed û Selah bi vê têr nabin. Tawanê wan xilas nabûne. Hî mane. Hî gelek pîlansazî wan ser hene. Geleka şehîd bikin, gelek cîha biteqînin. Nêrin. Gelî miletên Êzidî. Roj hatiye ku ev kesên wiha hesabê giran jê bêne xwestin. Roj hatiye. Gelî miletên hêja em di vî beşê de beşa girêdayî şehadeta fermandar Dijwar Feqîr her wiha Meclisa Xanesorî bû. Beşê din jî hene. Ku Ehmed çi dike? Ehmed û Seed û Selah çi dikin? Di beşê sê de li hêviya me bin, gelî miletê me yê hêja, em tawanê wan kirîn, çawa ku destê wan ketiye xwîna miletê Êzdî de, çawa Meclisa Sunê teqandin hedefa wan, hedefa mîte û parastinê ji vê teqandinê çi ne? Li hêviya me bin heta beşê sê ma ve xêr û xweşiyê de bin.